Dema we xweş bê guhdarê me nê ja bi xelekekî nû ji bernameyê Nûpel serpêhatî û beşdarbûna şervanekî ye pe jî em ê niha ji we re parve bikin û nas bikin. Dem baş. Dem baş e bes çawa? Tu bi xêr hatiye. Sax bê heval. Em dikarin te nas bikin? Navê min Berfîn Dilşêr e. Birêz Berfîn tu kînga beşdarî nava refên YPJ'ê bû? 2014. Bandorê ku tu beşdarî nava refên YPJ'ê bû çi bûn? Rastî çûçikanîn mesela ez çawa ez nava malbatekî welatparêzî de mezin bûm yanî tesîrayê rastî hebû wekî dî fikir û armancê Rêber Apo û yanî mesela şehîda ez va tişta gelekî bandor bûm û hevalê eskerî dema diçûn û dihatin yanî ez gelekî va tişta tesîr bûm. Birêz Berfîn, piştî ku tu beşdarî nava refên YPJ'ê bû, wekê malbet nêrînê malbatê te çi bû? Rastî nêrînê malbatê çawa her timî malbat bi nêrînekî çawa li jinê dinerê, her timî dibêjê tu biçûçkî, her timî dibêjê tu nazik î, tu zeîf î, tu nikarî tiştekî bikî. Her timî yanî bi vê nêrînê li yekî dimeyzênin. Dibêjin her timî meselen zilam xurttir e, her timî dibêjin zilam. Ew ê vî tiştî got nayî ê meşandin ê zilam vî tiştî birêve bê. Ema çawa min di nava malbatê dem isbat kir, her timî digotine min tu wilo yî, tu nazik î, tu nikarî vî karî ema min çi isbat kir min got ez dikarim. Dema xwe min got ez dikarim ji min re bû îrade, ji min re bû hêz, ji min re bû her tişt û min gavek avêşt ez tevlî bûm. Piştî ku tu beşdar bû, nêrînê malbatê te hat degîşkirin? Yanî demê ku tu çû malbatê te ew dîtin, nirxandinê ku dikirin çawa bû? Rastî dema ez ez tevlî bûm ez vegeriyam malbat jî yanî rastî kêfxweş bû zaten malbat yanî bi îrada wanekî îdî dema min ji wa re got ez tevlî bûm dema ez vegeriyam jî kêfxweş bûn rastî şekilekî di min de hate guherandin yanî ew şekilê min î kevin çû şekilekî dîtir. Yanî di di demam perwerde dî demam xwe nas kir, hinkî de ez hatime degîşkirin, hingî de yanî îradam xurt bû, min karîbû ez biştexilêm, yanî dema ez diştexilîm wisa yanî li min dinerîn yanî ez degîş bûm, ferq pir hebû. Birêz Berfîne dixwazim vê pirsê jî bikim, niha jin di nava malbetê de, di nava sîstemê behs de Jiyanekî çawa jiyan dikir? Bandorê wê tiştê ku di malê de jiyan dikir ser çi bûn? Rastî jin di malbatê de yanî çê medresê û vegerê ew tiştekî yanî tiştekî hew ê wî tiştî dine te zêdetir nadin ê tiştê xwe serê ê nizamê tiştê xwe ser yekî didane maşandin ew qasî eyaravê ev qase zêdetir berfareh nedivekirin yanî ew qasî belkî heta sefê nehêm xwend ema ew qasî tiştî ne min xwe nas kir û ne min tiştek no Her timî cografiya xwe û tarîxa xwe digotin. Ti derbî ino ya kurdîtiyê ya jinê pê re derbas nedibû. Her timî silta xwe ser yekî dimeşandin. Wekî dê jin di malbatê de, di mujtemê de bi şekil am giştî jin ew qasî ketî dibînin. Jin ew qasî dibêjin ti ya zewacê, ti ya mêrî bi emrekî qaser yanî dine zewcandin. Dibêjê bas e yanî di nerînekî wilo de ew qasî malbat li jinê wilo dimeyzênê. Dibêjê ştexalî ji te re nîne, ev e hedê te ev qas e, tu derbas nakê, tu nikarê vî tiştî tu herê tu berdewam bikê, ev ji te re memnû e, ev ji te re qedexe ye. Ew qasî dihêlin ku jin yanî ketî bivê û tesîra kapîtalîzma lê bivê, ew qasî bi tiştê teknîk ve tiştê wilo ve mijûl bivê yanî ber xirabûnê de diçû. Birêz Berfîn, piştî ku tu beşdarê nava refên YPJ'ê bû, ferq û cudahiyê ku tu beşdar bû di nava malbetê de û di nava YPJ'ê de çi ye? Rastî ferq gelekî heye. Dema di nav malbatê de rast e min perwerda malbatê min girt, perwerda nîzamê min ew tiştek jî yanî tiştekî xwe didan rast e. Ema enî dema ez tevlî YPJ'ê bûm rastî perwerda yekemîn yekemîn min dît ya şervanîn û yanî ew qasî min got ev qa yanî ev çi dinya ye min got el ku de min jiyan dikir rastî jî gelekî ferq heye. Ez yanî min xwe nas kir, min hiş xwe kir, min hiş cinsê xwe kir, min hiş xwe kir got ez jin im. Ez hatime dinyayê yanî demanî ew qasî serokatî fikrê serokatî hate xwendin me nas kir yanî wekî dî ser jinê ew qasî jin min berê çawa bû û niha çawa bû û yanî ferqayê gelekî hebû. Dema di dersê jinê de me xwe tehlîl dikir ew qasî çi bi serê min hatibû û niha gereke ez çawa bim weke jinekî şoreşger gereke ez çawa enî berdewam bikim xwe bidime meşandin vê siltê ser xwe rakim silta zilam silta dewletê silta her tiştî kapîtalîzme va tişta ser xwe rakim ez jinekî şoreşger bim ez pêşeng bim pêşengê jiyanê bim ez şer bikim yanî dijî her tiştî ser axa xwe bim. Birêz Berfîn niha te behsê perwerde kir, perwerdê ku we dîtine, bi ser çi esasê we perwerde didîtin, bi çi fikrê? Rastî demekê dema em hatine perwerdê em perwerda dibînin rastî her tiştê de dê dayîn yanî fikr û felsefê Rêber Apo her tiştê yanî tiştekî rastî ye, tiştekî tehlîlkiya jiyanê ye, her tişt yanî tarîx e, her tiştê de tê dayîn ser jinê yanî herî esasî yanî weke jinekî ez her timî hiç dersa jinê dikim çima leno ez jinek im ez dixwazim jin çawa bûye berê çawa bû niha çawa bû yanî ew qasî wilo di perwerdê de fik yanî yanî mesela çawa berê çawa bû fikrê jinê qepat kiribûn yanî hatibû qefilandin jin di derecekê de nedigot xwe pêş bixe ema di perwerdê de ew qasî fikrê jinê pêş dikevê Pêş dikeve tê naskirin. Ew qas tiştê ino me nizanîbû em dizanin. Ew qasî niha meselen çi qasî di perwerdeyê bivînî ew qasî jiyana însan xweş dibe. Ew qasî yanî jiyan bi yekî xweş dibe. Yek dixwaze jiyan bike. Çima li ino jin im ez ji şore şoreşa jinê zaten serokatî ev gotiye gerek e yanî meselen çawa bê mînakê her tiştî bê jin. Pêşenga jiyanê bê ya meselen ya şer bê ya her tiştî bê. Birêz Berfîn demê destpêkê te perwerdê eskerî dîtiye. Demê te mermî avêtiye, demê ku we perwerde hevdu re dîtî hîstekî çawa te de hat jiyankirin? Rastî ya yekemîn her timî digo yanî malbatê digo nêzî va tişta nebin ev tişt xeterê ew e ne ema tiştekî herî xweş e. Yanî dema ew e li mermiya min avêşt ew qasî min îrada îrada min xurt bû min ew qasî tiştekî xweş min di xwe de dît yanî got ez û ew qasî jinekî ez ew qasî mesela jinekî pêşeng im ez mermiyê te avêjim ez xwe fêr dikim ez nehêlim dijmin werê ino meselen ser axa me dijmin destdirêjî jinê bike ew tiştekî girêdayî jinê bê girêdayî meselen axa min bê girêdayî welatê min bê ez bi wê mermiya destpêkê de min xwe tehlîl kir û got ez ê berxwe ez ê berxwe bidim heta dawî. Birêz Berfîna vê jî meraq dikin. Di kijan hemle de te ciyê xwe girt? Hemle min bi cû a Reqayê de. Tu dikarî me re hindekî behs bikî rol û misyonê jin di nava hemlê de çi bû, bi çi awayî, bi çi fikrê şer dikir? Rastî weke jinekî yanî cara destpêkê ez tevlî şer bûm yanî ez ketim meselen nava ê de yanî hêdî hêdî ez fêr bûm. Destpêkê tirsek hebû ema wekî dî ez fêr bûm ez çawa yanî şer bikim ez fêr bim textîkê wê nakê ez ez fêr bim dijmin ku derê bû yanî hêdî hêdî însan meselen fêrî tişta dibê. Ez wekî dî bêjim yanî em ne eşqên em meselen em dijmin bikujin em însana bikujin na ema çawa em parastina axa xwe bikin em çawa şer bikin em nehêlin meselen ji derve werin meselen axa em bikê Yanî ew qasî ji ber wilo em jî şer dikin. Yanî her timî dema serokatî gotiye jin pêşeng e temam cihekî jin tê de nebe jiyan nabe. Yanî jin ê pêşengtiyê yanî ê şer bike ê jiyanê bike. Rastî jî dema gelek derbas jî yanî hevalê xort hêj jinê digirtin. Yanî devera ku jin tê de bû mewziya xwe digirt bernet de hevalê xort çavê dikiriyê de yanî ew jî li wê derê dima. Îro her çar parçê te Kurdistan Hişyar bû bi berxwedan Kurdistan Îro her çar parçê te Kurdistan Hişyar bû bi berxwedan Kurdistan Şoreşa li Rojava Kurdistan Hejan textê neyaran Kurdistan Şoreşa li Rojava Kurdistan Hejan textê neyaran Kurdistan Hejan textê neyaran Kurdistan. Birêz Berfîn, demê ku hûn di mewziya de bûn hîstekî çawa te de dihat avakirin? Demê tu hevalê xwe û kêlekê hevdu we şer dikir, we destek dida hevdu, we nedihêşt kes bikeve nav mewziyê we de, nav axa we de. Hîstekî çawa te jiyan dikir? Rastî dema mewziya de her timî yanî meselen min çavê min yanî nedihat negirt her timî min digot bila çavê min şiyar bin çawa yanî ji bo kê hevalê min ji bo kê yanî hevalê kêleka min heval ne meselen stîrahê de be ew bane yanî tu derbî min nedixwest êno meselen ez şist bibim ji bo nî parastina hevalê xwe min yanî ew qasî hevala yanî Îtîmada xwe dane ser min ez çawa yanî wilo tiştekî mesela ez raz im ez cekî de ez hental bim nabê ez hevalê xwe hemû ka yanî şehîd bixim ew tiştek bawerî yanî min ev hesab nedira kir ti derbî yanî her timî meselen ew qasî min hêza xwe her timî dida ino parastina hevalê xwe bikim ti derbî ez nehêlim meselen heval. Tiştek çêbivê, tiştek bawerê ew ez dev mewziya xwe berdim ne. Her timî mesûlî dirakirin û ez di cihê xwe de bimênim, ez parastina hevalê xwe bikim, ez parastina wî cihê giştî bikim. Yanî ne dervî ino quwetê eskerî ew tenê li wir in ne. Ew qasî milet derdora me bû yanî me parastina wa jî dikir. Rastî me ne tiştek jî bawerê yanî me rihê xwe da, me canê xwe da. Birêz Berfîn tu wek hevalekî YPJ'ê niha 15 Şibatê nêz dibê, tu çi dibêjî, nêrînê te çi ye? Rastî ji wî 15 Şibatê li cem me em bêjin rojekî reş e, rastî jî rojekî nexweş e, dema komplo ser serokatî hate girtin. Rastî ji wî serokatî ino çawa em xwe di perwerda te pêş bixin weke jinekî em bibine xwedî îrade, xwedî hêz, em hîna bêtir xwe tişta de kûr bikin, em pêşengê jiyanê bin, pêşengê her tiştî bin, ev bajarê em tê de em parastina axa xwe bikin ew qasî yanî di ez bêjim serokatî di fikrê xwe de azad e bes imanî em dixwazin fîzîkî jî yanî azad bivê, zindanê derbikevê. Wekî dî dibêjim rastî di rojane de deqe de yanî serokatî rast e li ber çavê me ye bi me re jiyan dike. Yanî em tiştekî şaş em wilo bikin ê min di di hisê xwe de ez serokatî me re jiyan dike rast kê û ez soz didim ino ez hîna ez xwe pêş bixim û ez soz didim. Birêz Berfîn em dixwazin vê jî bipirsin û wek hevalê YPJ demê bi hevdu re jiyan dikin ne tenê Kurd di nava we de hene, Ereb in, Tirkmen in, Siryan in, hemû netew di nava de jiyan dikin. Hûn jiyanekî çawa hevdu re jiyan dikin û hevaltiyekî çawa didin meşandin? Rast e ereb in, kurd in yanî ji exlebiyê ji dewleta ji wa dewleta jî tên yanî tevlî dibin rast e yanî em giştî yanî çawa ferq nîne yanî me jiyan jî kiriye bi me re derbas jî bûye di hemla de li ciha de yanî me jiyanekî xweş pev re derbas kiriye çima Leno me perwerde dît, leno di nav jiyana me de fikir û felsefeya Rêber Apo de tê meşandin, rastî di perwerda de yanî va tişta derbas dikin ne wekî em meselen di mujtemekî de di malekî de jiyan bikin yanî belkî yanî zehmet bê nikar ima di vê derê de weke ino meselen YPJ yanî rastî jî jiyaneke pir xweş derbas dibe ew qasî fêrî tişta dibin yanî diewidin hevdu û hevaltiyeke herî rastî xweş dine meşandin. Birêz Berfîn, tu wek hevalekî YPJ'ê, hedef û armancê te çi ne? Rastî destpêkê serî de bêjim hedef û armancê min destpêkê serokatî ye. Serokatî ji wê zindanê derkevî ev e destpêkê û ya diduwa ji milê xwe de ji milê her jinî de pêşketin çêdibê di perwerda de xwe kûr bikin. Ew qasî bibine jinekî bibine xwedî îrade, xwedî hêz yanî pêşengiya jiyanê bikin. Zaten ev herî girîng e. Jin jiyan e. Birêz Berfîn Beryo ku em digihînin dawiyê bernameyê xwe em dixwazin gotinekî te yê dawiyî jî bigirin, bangawaziyê te çi ne? Rastî ez banî hemû jinê cîhanê dikim, çi jinekî hebe yanî tevlî refê YPJ'ê bivê, çi kurd bê, çi ereb bê, çi siryan bê, tevlî YPJ'ê bivê, destpêkê de xwe nas bikê, jinbûnê nas bikê, yanî ewqasî bivê xwedî îrade, xwedî hêz, yanî jin ewqasî Piçûk e ewqasî nezane ye. Ya herî zane yanî jin e xwe pêş bixê, fikir û armancê meztir bivê. Birêz Berfîn em digihînin dawiyê bernameyê xwe. Em spasiyê te dikin ji bona ku tu bî mîvanê bernameyê me. Spas xweş. Em jî spasiya te dikin tu hatî te ev bername ji me re qedand. Serkeftin. Em serkeftinê ji we re jî dixwazin di kar û xebatê we de. Guhdarê me nê hêja serpêhatî şervana YPJ'ê Berfîn Qamişlo. Em gihîştin dawiyê xeleka xwe heya xelekekî din û bimînin di nava xêr û xweşiyê de.